Çi xweş e temaşevanên hêja Kurdek di qehremaniyeke cîhanî de ala Kurdistanê bilind bike û muzîka Kurdî li gel muzîka Kurdî biçe ser stêjê, muzîka Kurdî bixe nava programa wê qehremaniyê. Binêrin ne ne tiştekî hindik e bêguman ez behsa vî camêrî dikim, vî qehremanê Kurd dikim. Çi çêbûye? Careke din qehremanê Kurdê Serêkaniyê Abdulqadir Hecî Saleh piştî ku ji Sant Polten li Nemsa li wê derê bûbû qehremanê leşciwaniyê di giraniya 80 kîlo de qehremanê leşciwaniyê yê cîhanê yanî bûbû şampiyon. Vê carê li Budapest li paytexta Hungarya di qehremaniya cîhanî ya Federasyona Leşciwaniyê de duyemîn derket. Li ser dike Abdulqadir li ber strana Kurdistanim laşê xwe nîşan da û ev şoya ku hûn dibînin ji alî çepê ve hûn dibînin yê sêyem e, ev e. Ev qehremanê Kurd e niha li li Budapest li Hungarya bûye duyemîn li ser asta cîhanê. Ez Abdulkadir Hec Salih im ji Rojavayê Kurdistanê min ji bajarê Serê Kaniyê me. Wek cara berê me soz dabû wek em ê yekemîn derkevin vê carê em duyemîn derketin ser asta cîhanê. Em dîsa vê vê serkeftina hanê em diyarî miletê Rojava nîşan dikin taybet miletê Serê Kaniyê û ez spasiya her kesî dikim piştgêrî me kir û me hat vê Vê şampiyona hanê saeta we qebla xweş be û ez çavê we çawa çêdikim spas gelekî wer bijî Kurd û Kurdistan. Bajarê Hungarya û em gelekî xweş e pişta wî ne û yekî duyemîn derket ser bajarê Hungarya em gelekî xweş in her bijî Kurd û Kurdistan her bijî Abdulkadir. Îro bi tola ciyanê bû a Koç Abdulkadir em pêr hatin Hungarya Budapest û em Cara berê yekemîn bû, vê neqlê duyemîn bû, bes ne mişkile ye em giştin bi dû wî neheya asta herî bilind. Her bijî Kurd û Kurdistan.